Li Tekirdağ ihtimal heye ku şaredariya navçeya Marmara Erelisi kazanç bikin. Li wê derê jejmareke zêde Kurd dijîn. Daha her halê hazir jî li Tekirdağ amadeyî dikin ku zêdetir endamên meclisê bişînin şaredariya meclisan da ku li şaredariya meclisan jî li meclisên şaredariyan jî Dem Parti û Hêza Kurdan jî bihêz bibe. Wekî ku me got karû xebatên Dem Partiyê jî li gel partiyên din jî li navçeya Çerkezkuyê li bajarê Tekirdağê berdewam dike. Doh êvarê kesek êrişî çadıra kona Dem Partiyê kiriye lê belê niha tu zira rûziyaneke nîne Dem Partî jî li vê derê nişixwe hejmareke zêde henin. Bi rastî dema ku em lê dinêrin jî li qadê jî coş û xiroşekî zêde jî eleqeyeke zêde jî ji bo Dem Partiyê yî li partiyên din jî baweyeke asayî berdewam dike. Em dikarin bêjin ku rewş li bajarê Tekirdağê li navçeya Çerkezkuyê bi vî awayî berdewam dike. Gelekî spas.